Temaşevanên hêja li ser vê mijarê komkujiya bajarê Amûdê me mîvandariya Mamosta Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye. Mamosta Fuad careke din tu bi xêr hatî. Em dixwazin bizanibin ji te şiroveya te di vê derbarê de kujerên rasteqîne yên vê ev komkujî encam dane Kî ne? Gelo biryareke siyasî bû yan kesên hene tekane bi vê komkujiyê rabûne? Silav û rêz ji te re ji her du mêvanê delal re û ez rehmetê şehîda dixwazim, sersaxiyê malbatê wan dixwazim. Bi rastî berî heft sala ez û kak Birahîm em li Kongrê Azadî Diyarbekirê hazir bû. Gotinek wilo bi zelalî û û bê wek dibê li dorê her were hespê xwe ajot ser pkk. Nûnerê HDP hazir bû rabû ji civatê derkeve. Em di civatê de ne. Bakirê got nabe tu derkeve îro demak tu li me gudarî bike. Divê em bêjin. Rastî jî îro ez wê gotina wî li gelek cayê bêjim. Îro dema divê em bi zelalî bêjin em nema veşêrin. Wî berî heft sala got eleqel em îro bêjin. Fe tiştê çê dibe bêyî qendîlê gavekê navên. Vê em bi zelalî bêjin. PYD li ku çêbû? PYD li qendîlê çêbû. Kongrê yekê, kongrê da, kongrê siya. Ê çara hatin vê dera bi tîfaqê bi rejîmê re û teslîm û îstîlamek zelalî çêbû û li ber çava çêbû. Wek heval birayê mamosta Nafe got berî komkujiya Amûdê bi deha belkî deh xort şehîd çûn yanî em vêya xweş zanin yanî û destê wan tê di dirêj bû nikarin veşêrin yanî el dirbêsiyê bû wexta ciwan li gotina hatin ew ji nav xorta birin birin kuştin û êva taliya şevê dîsa ji me re anîn yanî û em zanin kî ne û kî li paş bû û çawa çê bû û li kî de ew kuştin ev çîrok giş xelkê dirbêsiyê giş zanin yanî ne yek tenê zanin. Lê mixabin ev kesana yanî derewa li xwe dikin ne li me dikin. Em zanin ew beşekin ji PKK'ê. Derewa li xwe dikin dibê na. Aldar Xelîl di Nîsanê de hatî cem me. Hîjdê Nîsanê 2011. Doz ji me kirî ez û Birayîm Biro li mala Birayîm Biro. Dibê ez endamê PKK'ê me, ez hatime we û PYD bigihînim hevdû. Û çûye ev gotin ji Diktor Ebdilhekîm Beşar re gotî û ev gotin ji rehmetiyê Hemîdê Heyder wê jî gotî. Dibê ez endamê PKK'ê im. Îro Aldar Xelîl dibê çi tişkî me û PKK'ê bi hev dûr tune, ez berpirsiyarê PYD'ê me, ez têm guftûgoyê bi wer dikim. Divê em bi zelalî bêjin em di problemek gelekî zehmet de ne. Ev derewê li xwe dikin nikare li milet jî bike. Xelk giş vê ya zanin, eyb e. Bi zelalî bêjin. Lê ez dibêjim a gi tê xwestin divê bi zelalî bêjin em ê dev ji PKK'ê berdin û kadirê PKK'ê divê cihê wan li Sûrî tune be heya ku em karibin silavekê li hev dû bikin. Baş e. Ev komkujiya çêbûyî biryarek siyasî ye qurban û her Baş e. xortek hatî kuştin biryar siyasî ye. Tiştekî wilo yek ji cem xwe ve vî karî bike ev tune ye. Mamosta Fuat, Mamosta Fuat. Biryarê kuştinê ji Qendîlê derdikevin ne ji Qamişlo derdikevin. Baş e. Wekû di raporta me de jî hatiye, sala çûyî yanî malbatên şehîdan daxuyaniyek belav kiribûn. Îsal me jî careke dî me nû kir, me ji we re weşand. Sê mercên malbatên şehîdan hene. Çi dihêle ku heta roja îro yek ji wan mercan jî nehatiye cîbicîkirin? Çavsorî dihêle, tiştekî di tune yê. Çir li Menbicê nakin. Wek ji şehîdê Menbicê re kirin, bera şehîdê Amûdê re jî bikin. Wek li Menbicê gudarî kirin, bera xelkê Amûdê jî gudarî bikin. Çavsoriyek eşkerî ye. A din ez dixwazim herim warê siyasî. Pkk tu çi dikî? Ji me re bêjin bera miletê me zanibin bi kê şer dikin. Ne bi Tirkiyê re û ne bi Îranê û ne bi Iraqê ne bi Sûrî. Şerê bi Kurdan re yî ya li Kurdistana Iraqê ya li Kurdistana Îranê yî ya li Kurdistana Sûriyê û gi tiştek li Kurdistana Tirkî jî heba berê şer bi wan re kirin kak Brahîm xweş zane û qala tişt nakir yanî. Fe ev mesele pkk divê li xwe vegere. Heger dixwaze heger hinek ji wan hîna Kurdayetî li cem wan heye. Çek darî ji pkk re nema pêwist e. Tala ma nikare li Tirkiyê şer bike. Ji bo çi van problema ji Kurdistana Sûriyê û Iraqê re çêdike û a Îranê? Bira xelkê wê hene. A din 67 berlemaniyê wê di perleman de ne. Di warê siyasî di gav avêtine. Baş e ev gavana. Çekdarî ji pkk re nema pêwist e. Bûye çek di destê xelkê de. Ev dewletana wê wan ji xwe re bi kar tînin dijê Kurda mixabin. Dijê Kurda mixabin. Heger karibin lêvegerekê ji xwe çêkin ew ê gelekî baş bi û em ê pîrozbaya ve û wan bikin. Em dixwazin miletê me di rewşek rewar de derbas be. Em dixwazin sîwanek Kurdistanî hebe em gişt li bin wê sîwanê rûnên û em guftûgo bikin û rewşa xwe bi hevdû re em karibin stratejiyek hevbeş deynin. Em ê li Îranê çi karî bikin, li Tirkî çi karî bikin, em ê li Iraqê çi karî bikin, em ê li Sûrî çi karî bikin. Ev pêwist e heger bixwazin xidmeta 40 milyon Kurd bikin, 50 milyon Kurd bikin, ev a tê xwestin. Ne a tê xwestin bên li Amûdê wilo bikin, li Qamişlo wilo bikin, li Tirbêsiyê wilo bikin, li Sêbînê xindeqa çêkin û Carbekir û li Carbekir ribek Carbekir bi çola ket xindeq çêkirin. Ev karê çewt mefrûd e hinekî ew eqil heger eqilmendê wan hebin lê vegerekê ji xwe re çêkin. Teyib çel sal te tiştek encam neda. Tê çi bikî? Heta çi qonaxekê, heta çi astê pkk di projeya xwe de, di pîlana xwe de, di plana xwe de li dijî Rojavayê Kurdistanê doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi ser ketiye? Yanî ez dixwazim bêjim pkk mixabin ji roja piştî Ocalan hat girtin nema xwe dibînin rêxistina Kurdî. Yanî bi zelalî dibêjin. Dibe warê netewî çû kem bû û em doza civaka dîmoqratî dikin û em xwedî civaka dîmoqratî ne û biratiya gelan e. Problema herî mezin em ji wan bê na wele hûn Kurd in. Tu carî we dîtiyê daxuyaniyek pkk ya PYD'ê gi derketiyê gotiyê em beşek in ji tevgera Kurdî wê çaxê me re kare bêjin. Li xwe nanerin yanî. Ew dibêjin em tişkî din in û ev warê netewî derbas bûyî. Ji ber vê yekê jî tu projeya wan ji bo warê netewî kurdî di hundirê Sûrî de tune yê. Kengî karê wan ê wê bi dawî were mamoste Fuad? Karê wan, mehamê wan li Rojavayê Kurdistanê wê kengî bi dawî were? Mehamê wan ji xwe ez dixwazim ez eyn vê ya bêjim. Îro wan wek birayê Nafî got karek kirin 10-12 hezar şehîd danîn Belkî bi hêviya gi pkk ji wê lîsta teroristê derxin. Ew derneket û dernakevin. Derneket û dernakevin. Ê divê çi bikin? Divê hinkî li xwe vegerin. Vegerin kurdatiya xwe. Ne ew biratiya gela bi ser ket mane ew Menbic û ew filan û ew bajarê din Hesekê û ê din û ê din Şedadê meşakil çêbû nikarî biratiya gela çi qaj kirin jî wana li wan nenerîn. Lê vegerekê çêkin du tişt li ber wan in. Yek Kurdê Sûrî bêjin ya pkk hûn ê ji nav me derkevin Kurdê Îranê Tirkî ciyê we heyî welatê we heyî Kurdistana we heyî li wir kar bikin. Ê din xwe bibînin beşek ji tevgera Kurdî fersendek dîrokî ye Emerîka îro heyî kari vê guftûgoya me bajo serî wek warekî Kurdîtî. Wek nerînek kurdîtî, wek baweriyek siyasî kurdîtî em ava bikin bê pkk. Ev fersend tenê heye. Heger ev jî neçû serî, miletê me nav nigar çû. Tiştek ew ê ji mer tune be, xelkê ji mer para me deynin. Çi danîn divê em em mecbûr in qebûl bikin. Ji ber ku mentîqe giş hat guhertin yanî. Baş Wek Gana Valê Naf got, wek Kak Brahîm got. Ev fersenda dîrokî belkî emrê mehek bi du meh be. Ku ez bangê digihînim Kurdê me yî Sûrî êk xwedî dibînin PYD'ê. Hinekî li xwe vegerin ev riya hûn tê de rişaş in. Em çûn Encûmena Niştimanî 2011 em ê ava bikin. Wan çi xwest û me da wan, wan çi xwest û me da wan. Got em bi çar partiyan me got werin. Nehatin hundirê encûmenê çi ji ber gi naveroka siyasî doza Kurdî bû, mafê Kurdî bû û mafê netewa Sûrî bû doza dîmoqratiyê bû. Nehatin bi me re çûn wê karê din kirin û Meclisa Xerb Kurdistan dibê çiyê çêkirin û dû re tevdem çêkirin û dû re îdare kirin û gihandin vê rûyê berê xwe dan îca Tebga û Reqa û min. Minbicê tenê 3000 şehîd danîn îro xelkê Minbic. Wan îmze kirin hûn ê derkevin. Cihê we li cem e tune yî. Baş e. Tirkî divê tune. Mamosta Fuad heman pirsyar çi ji peyde tê xwestin? Çawa mafê malbatên şehîdên komkujiya Amûdê wê ji wan re were vegerandin? Yanî bera em vekirî biştexilin em nikarin tiştekî bikin bi rastî. Yanî wexta ku em doza dadgehê dikin ka kîja dadgeh? Wek kak Brahîm dibê dadgehek dewlî em nikarin wê ya rabin. Em bêjin dadgeha wan mane wek şairê got got tu xesm û tu hekem e. Yanî dadgeh a wan bû ew jî ê ê mutehem bin. Yanî rewşek gelekî nexweş e. Di baweriya min de lihevkirinek bi rengekî di çêbibe. Heger me wan ev guftugoya me çû serî û pkk xwe ji nav me da alî ez bên belkî vaya gelekî nêzîk dike ge xwîna van şehîda bertelef neçû talema pkk ji herêmê derket. Xitak bimîne pkk di herêmê de tiştekî di tune û wek ene kesê di baweriya min de nikar tişkî zêde bike. Tiştê ge kirî zêdeyî vî hewî nikar bike. Talema her tişt destê wan de ye. Ew jî ji wan re dibêjim ene kesê ne qels e, ene kesê xwedî rolek e, xwedî miletê xwe yê. Li ser doza miletê xwe ev xwîn hatiye rijandin. Çi bi destê wan çi bi destê rejîmê. Eger bixwazin vegerin warê kurdatiyê lê vegerek ji wan re divê. Û îro fersendek dîrokî ye Amerîka vê guftûgoyê dike. Fersendek dîrokî ye ku Kurdê Sûrî ê PYD ê pkk ji pkk re bê bes e em ê li miletê xwe vegerin me wêran kir miletê xwe em ê bi enek Eger vê eger heye pkk derkeve mamoste Fuad. Ev bine wexta ge bêm di bin rola Amerîkî de wexta ge bigihê vê biryarê ew jî bigihên wê baweriyê di baweriya min de bi hacetê ew ê karibin tu problem tune yê. Yanî ew ew dibêjin dora 4000 li cem min e. Baş e 20,000 xortê Kurdê Sûrî hene di di şer de. Fe karî ji wan re bêje em nema karî rahêjin barê we em û miletê xwe em ê li hev bikin. Hevkirina me belkî ew aya tewîd bive xwîna şehîdên me.